Ji bernama Simurg dem baş temaşevanên hêja, em bi bernameyekê nû û bi mêvanekê nû li pêşberî we ne. Mêvanê bernama me yê vê heftê Fatma Sumer, dayika Ehmed û Binyamîn Sumer. Du zarokê wê girtiye azadiyê, em niha dayika Fatma Fev nas dikin. Merheba ji te re. Tu çawa yî baş î tu bi xêr hatî bernama me? Baş im sax bî herê be saxî silametiyê bişîne înşallah û gelkî ez be. Ez anaka bêjim dayika Fatma tu ji min ciwantir î. Ez hema bibêjim Fatma dibe. Dibe. Tu çawa zanî wisa bêje. Çimkî hema ez û te ez bawer im ez û te hema em emrekî de ne. Em hema navê hev bêjin. Erê ya jî ez bibêjim hevala Fatma. Tu zanî dayik dema ji meriv hinekî ewtir bin meriv dibê dayik hinekî nexweş tê. Erê Fatma em dixwazin tu jî wek dayikek ezîz dayikek niha ê xelkê yek ê te dudin e. Em dixwazin tu hinekî qala wan hevalê hêja û keda wan bi rastî jî keda wan bi tiştekî nabi berberî tiştekî. Tu hinekî behsa wan bikî pêşî em ji kîjan ê dest pê bikin pêşî em ji Binyamîn dest kîja mezin e? Binyamîn. Tamam. Em pêşî ji Binyamîn dest pê bikin. Binyamîn niha li ku yê kengî hatî girtin hinekî behsa wê bikin. Binyamîn Gelkî ez spas dikim ji bo were bernama we ve me tevlî bernama xwe spas dikim. Pîroz be jî bernama we. Binyamê 17 18 saliya xwe da 17 18 saliya xwe da wisa kete nava genclikê. Nesekinî bû yanî. Erê nesekinî bû. Da jî ez bêjim yanî evî ez pir dibêjim yanî 17 18 salî bû em bêjin. Ket nava genclikê û li vir û li vir û li vir erê hat girtin. Hat girtin li Belxema. Li vê derê çar meh tê de ma li vê çar meh tê de ma hat berdanê. Hat berdanê ceza jê re hat. Ceza jê re hat. Li viya lê xwe ew kir, li viya lê xwe ew kir. Xwe da alî yanî. Erê xwe dida alî. Ceza jê re xwe da alî, da alî. Ew kê xwe mêze kir çare nedî. Erê rêya xwe dî çû. Rêya xwedî çû çû min got hate rojekî nizanim yanî ew ê here. Ez nizanim here. Dî hate destê xwe avête stiyê min. Destê xwe avête stiyê min li viya lê li viya lê min maçî kir eniya min binê qirka min tev min maçî kir. Got, got dizanî ku ez ê herim. Min got çi? Min got tu wisa wî karekî bikî, baş da dibêjim tu karkî helal bikî wek şîrê diya xwe. Ew şîrê min li te helal be. Tu wisa kar. Dibe vî karê hanê da min got her tişt dibe. Dibe em bêjin. Dibe em bê. Erê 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 erê. Got di vî karê hanê de her tişt dibe min got. Girtin heye, kuştin heye, xizmet heye. Erê. Tu gerek pir karekî helal bikî wek şîrê wek şîrê diya xwe. Erê. Got tamam. Te got nekevî xeletiya yanî. He? Te got tu nekevî xeletiya. Eynî. Min got tu nekevî ewkê. Erê. Zirarê nedî der û dorê xwe min got. Min got zirarê nedî der û dorê xwe. û min dî her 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 kemiya. Her her kemiya û min kir ber dilê xwe hişk ji dan û min maçî kir ew kir ev. Wala çû çû bîştî wî qediya bîştî wî bîştî qediya telefon ji ma kir. Bîşt royî Telefon kir, got vaye ez li filan cî me. Em got temam qurban saxî silametî bin û û Xwedê û Resûlê Xwedê û mala Hezret li pîşiya we bin. Li pîşiya we min jê re dua min. Ji wan re tevayî min dua kir. Erê wele piştî wî pênc salê wî qediya. Pênc salê wî qediya olayekî çêbû. Bû hecî 23 heb heywan haniye. Hêna no ji. Ji heywan bazariyê hanîne teşta min li wê tijî hevîrê. O ez niha ji we re hazir kim dî bûkê got na na got ez ê hazir kim. Gedê min yek ji kar hatiye got na na ez ê vay hazir bikim. Erê. De got me re tişt bidin heywana heya Hemdiya nan hazir dike. Erê. Wala ew qa di wî hêna tişt din heywana ew ew qa me dî der û dorê me biye leke. Bi çavên wan girtî. Dorpêç kiriye yanî. Dorpêç kiriye. Der û dor kuçê mala me, pişt mala me, ser mala me tev naylin em awa xwe tev bidin. E. Ez çûm ser nerdenê dibê yasax e. Bi te ve zarokê me keçikeka min jî nerhet bû yek nexweş bû. Erê. Em dikin nakin em ew me em fersend nabînin. Wan girtine. Hecî girtin, lawikê min girtin. Jor heya axura heywana tev eleg û bêjin kirin. Mala lawik jî, mala me jî û axur jî. Tev vekî eleg û bêjin kirin. Erê. Wala arame kirin axur êmê heywana nan tev nava hev xistin. Axurê de tev nava rêxê xistin û ew heywan tev ketibûn ser wî heywan. Wî nanê, wî êmê tev. Erê. Wala wan girtin birin. Wan girtin birin keçika min ket li wê perpitî perpitî cîran mîran lê hatin hev. Erê. û lê lê hatin wî ew kirin bi şev mesela saet çend dê şevê me birû çû malbatekî hebû xwedê şitew ji wan razî be. Me birû çû. Me birû çû cem gotin şêxe ew kewer hasilê niviştkî kir O wala li wê derê jî em hatin. Te nizan bo hîn Binyamîn hatî girtin. He? We nizan bo hatî girtin. Na. Baskın gava çêbû. Ew çax em min nizanbû. Em min nizanbû. Ez yani min nizanbû ew çaxe. Paşê gotim lawikê min jî çûbû Eliyetê hatibû Diyarbekir ji bo ew hevalê xwe. Hatibû Eliyetê got wala got wan bi rê da girtine. Go bi rê de girtine, go Binyamî, go Binyamî girtine, Binyamî girtine, Bindar girtine. Ew jî layê metka me ye, layê go xwişka Hecî û ew ku layê xwişka wî ya dinê jî girtibûn. Ew jî xwişka wî ew jî yani gerîla ye. Go wan girtine, go li Diyarbekirê hatine girtinê. Û wele Vana ew şev em hatin, em hatin qereqolê em em ha em lê haybûn, em li ba ketin, em hatin me mêze kir çi mêze kir va heywana bûne ketine ser wê ew ê ma heya êvarê hevalekî hecî hat ez çi serê ve bêjim hevalek hecî hat min dî were got qolîkî aspirîn e çi ye gazoz. Got ew aspirîn bîne. Got ez ê bi qirka wan dakim. Yanî Xwedê ji te tişt xwaribûn heywana. Êma nan xwarbûn. Nan xwarbûn, êm xwarbûn. Di heywan bikeve ser nan. Tenê mabûn? Tenê mabûn lê 23 heb heywan. Erê. Yek bû dido bû mirar bûn. Erê. Ê dinê jî ê dinê jî ku me şer jê kirî Xwedê ji te ji wan razî be. Dilê wan me şewitî yanî hatin. Ê te dê li wê de jî em Em zû dane li wê derê bû 30 û çend sal em li wê ne hema digo ji bo hema ew nebe jî weke ew kekê hûn bistînin. Ê ew ê ku me digo ez zik mikê wan eqwa bûn bûn a awa bûn. Şîn bûn tev goştê wan şîn bû. Tev ewk bûn yanî kişandin me Ew gazoz û ew aspirî me bi qirkên wan da kir. Bi çi kulê halê yanî bi zor û zehmetî me şercê kir yanî ew ku nebûn yanî wer hasilî. Piştî wî hatin pênc ro dibin birin boz yaqa. Hecî wan malbat tev de. Tev girtin. Hekî ma xuda alî lewkê min ê mezin. Ma ew xuda alî. Xuda alî nate girtin. Ew na di lewkê min man. Ew ji wê derê hema çawa bide destê xwe ji hevîr derdixe û direve ji wê. Dibê wela dibê vay Ahmed wan hatin girtin. Dibê tev ma vetine ser mala bavê te. Tev vekî girtine Ahmed û Cüneyt bavê te wan tev girtine mala we perîşan kirine. Erê. Û wele ew di evê min ê jî direve destê xwe şevîr derdixe direve ji wê diçe evê min ê dinê jî di meyê qediya ew jî hate girtin. Evana pênc royê wan di bin çava de man û wan derxistin mehkemê em tev çûn. Canan evoqat bû û le ew evoqatiyê dikirin. Yanî evoqatiya wan kirin û Canan, Canan Uçak ew. Ez heya em sax bin li dinyayê em yanî qenciya wê ji bîr ve nakin. Em qenciya wê ji bîr ve nakin. Her hebe, her hebe înşallah. Her tim hebe, ciwan be înşallah. Û bira parêzerê me giş wa bin. Parêzerê me jî bira wisa bin yanî. Em viya jî dixwazin. Wele wan derxistin, wan derxistin birin. Wan tevekî paqij kirin birin. Birin ez û qîz û bûka û wele canan hat û û got dayê got wele wan bir dilê wê xirab bû dilê wê ew bû. Ê min got min got min got min got hemdê Xwedê tişt nabe min got. E min got em tenê ne min got qey em ji wan şehîdan neçêtir in. Zariyê vî gelî canan. Min got ma em serî saxî be min got. Çi çax be min got ê derkevin kî. Eyna wa min got ê çax be derkevin. Min dî giriya. Got maşallah maşallah got ew xwe îrad ti îradelî. E min got hemdê Xwedê şikir e. Yani min got e min got serokatî neçêtir in erê. Wala min got wê derkevin kî. Çi be ma min got çi kirine? Eyna min got ma çi kirine? Erê. Wala hat. Tev birin, tev birin, dibin hepsê. Bin çava ya birin hepsê? Birin hepsê. Tevaka ji bin pênc roj dibin çava de man. Wan birin hepsê, dibin derin hepsê li wê derê jî hevalê lawkê min jî hatiye girtin. Rîza navê Rîza ye. Jê re navê Rîza na digot Apo. Jê re digot digot Apo. Jê re digot Apo. Hevalê wî ye eskeriyê bû. Ew jî hatibû girtinê. Erê. Wale tev dibin ew ê êva ku çawa heb heb tedî ku dibin odê wan. Heb heb ku dibin dikin odekî heb heb derdixin û li wan dixin. Heb heb li wan dixin li wan dixin wan ew dikin. Heb heb li wan dixin li wan dixin ew heb heb li wan dixin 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 û wan derbas dikin. Ku dibêje hecî ew kir. Digot çawa digot ku ew kirin digot hema digot Binyamê xwavête ser min. Digot nav derî digot Binyamê digot hema xwavête ser min. Wele wan êdirê dibin darin. Ma em hatin. Em hatin malê û carî telefon kirin got vê ewka min filan rojî ye. Lawkê min ê yek. Roja hevdîtinê yanî got vê î roja înê Recep got hevdîtina min e. Êdirê jî rojê wan ê hecî ew yanî rojê wan belî kir. Hecî, Binyamî, Ahmet, Recep evana çar heb hatibûn girtinê. Bi Hecî, Recep, Binyamî, Ahmet. Çar heb girtî. Çar heb girtî hatine girtinê. Sê kur û bav. Erê, evana hatine girtinê. Ez ê çawa? Ayrî ayrî ye. Erê, her mevdîtine kîjan ê nerma kîjan. Eynî. E, ana tev carkî de ba. Erê. Erê. Wala ez çûm, ez çûm pêşiyê pêşiyê ez çûm a Recep. Ew got roja înê ye ez çûm. Nî jî te dî ku girtine di heftê de. Em çûn, ez çûm wala min dî yekê însakî me bû li ew kê rûniştî bû li Îzmîrê. Xwedê pêxember ji wan razî be. Layê wî jî di hepsê de bû. Navê ji bîr ve kiriye. Însanê pir baş bûn. Erê min dî bi min re hat. Pir nikarim nizanbûm biçûma hepsê jî bata min erebe merebe min. Min dî got ez ê bi te re werim. Got ez ê bi te re werim hat mala wan agora bû. Wale bi min re hat wale em çûn em ketin nav derî ew ê ku yanî em qertê xwe bidinê kê. Agir ji devê wî dibare. Agir ji devê wî dibare dibê dibê hûn hatin çê? Got Fatma Surme got hûn hatin çê? Min dî min dî mêriko got hatiye ziyaretiya lawikê xwe. Û so agir ji riyê wî dibariya. Wele min dî got çima tu pê re hatî? Jêdir got. Ew zilam ra got. Ew zilamê ku min ra. Got çima pê re hatî? Min dî got got nizane. Got yaziya wî ewê wî tune ye. Got nizane. Loma got ez pê re hatime. Wele min qertê xwe danî. Û ez derbas bûm evkê xwe çêkir. Ha got heya saet sê ye. Got heta saet heya sê ye. Heya saet sê êvarê ka mêrik kare lê Serê sibê çûye? Erê serê sibê çû. Got filan saetî serê sibê çû. Min got tamam ez ê bisekinim. Heya saet sê be jî ez ê bisekinim. Wala Xwedê ji te ji wî razî be zilamekî ha derket ji gurşê derket. Min dî got got te got te heya saet sê disekinî. Got va ez ê bikevimê got ez ê li bendî te bisekinim. Li qelê rûniştî bûn. Got ez ê li bendî te bisekinim. Û min got ez pir ereba ewk nakim ez nizanim herim ena herim û werim. Lawkê me dinê jî berî ga şeş me hatibû girtin şeş me tê dabû. Ez û keçikê diçûn dihatin. Min qe ewk nedikir. Hema min got tu min li yeşîl dere deyne ez zanim herim malê. Min got. Tu vê carê tenê hatibû yanî? Erê ev çax mêrik min re hatibû. Mêrik min re hatibû. Wele mêrik çû min got tu here. Min dî got tu li bendî daye bisekinî. Got çimkî heya saet sê ya min got tu nesekine li vê derê. Ku ew wane ê derê li bendî bi saetkî jî bisekine. Ez ê derê em ê bi hev re werin. Wele em bi hev re hatin. Derket ez jî ketim hundir derket Xwedê jê razî be wele em hatin em bi hev re hatin. Em yeşîl dere peya bûn êdî ez zanim werim malê. Wele êdî dû wî re îj ez ketim a Binyamê. Dû wî re îj ez ketim a Hecî. Erê ez ketim a Hecî em çawa nin baş in vir da da. Ser û Giş di rokê de bûn? Na wisa ayrî ayrî bûn. Çend car nisa çiqa bû wisa em ayrî ayrî çûn. Ê em pir bûn tedî bûk bûn qîz bûn. Em diçûn digo sirme hatin. Nav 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 eniya wan te digo qey dûr hizûre sekinê yanî hema hema yanê ku dev li me nedikirin. Pirê ku wisa ku xedar bûn. Bi nefret bûn yani. Erê wisa xedariyê dikirin. Erê bi nefret bûn. Wala Çar heb ji malbatê eynî eynî demê de. Eynî demê eynî dime. Bav û kur. E bav û kur eynî dime dime qediya ê min ê mezin jî hate girtinê. Hecî û çar heb zarokên min pênc heb hatin girtin. Hecî bavê wan e? Erê. Çar zarok. Çar zarokên min hatin girtin. Erê. O ê min ê mezin tedî pîrekayî hebû sê heb zarokî wî ê dinê jî pîrekayî bi hemil bû keçikeka wî hebû. Erê. O wele hate girt ê jî em çûn evê wan. Em çê wan. Hevdîtina wan. Erê hevdîtina wan. Wera me dewam kir niza çiqa çend me yanî ana nizam çend me wisa çû mêze kirin ji wan re jî zor tê. E mêze kirin ji wan re jî zor tê îja gurşê kirin yek. Erê. E gurşê kirin yek. Gurşê kirin yek saetkî erê. Yanî her hewa de jî zor û zehmet bû. Cilê wan me dikir nava hev me Me xwe şaş dikir. Pirê ku wî xengîniyê de, wî zor û zehmetiyê de, wî dilewkê de. O welatê xerîb. Yani welatê me re bicar bijî erê. Eynî o me cilê têja tev bûka min. Keçik bana bûkan bû kaxit dinivisandin dan ser cilê wan. Ê ev cilê zivistanê bû, ev gorê zivistanê bû, ew ê wî bû. Ew ê tev ayrî ayrî ayrî. Erê. Wisa bû hawayê em çûn hatin. Hecî deh salî wî qediya. Lawkê min heft salî wî qediya. Ê bavê ê mezin. Ê mezin. Bavê wan pekî? Na, bavê wan na. Mehkeme bûn sal û salekî. Salekî mehkî kêm e. Îxlaf nebe. 11 mehê wan vana qediya, olayê qediya. Sê hebatin berdanê. Sê heb lawikê min hatin berdan. Ehmed hate berdanê, Cineyd û Recep hatin berdanê. Her sê hatin berdanê. Ti tişkî wan weka kefa destê min. Tişkî wan tune bû. E. Kî kî ma dindirdi? Ma Hecî lawkê min ê mezin û Binyamî. E Binyamî ê jor. Belê. Û dilayê gorma min man di heb jî hevalê wan hebû. Û ew jî ê gorma te jî hatin girtin. E ê gorma min jî hatin girtin. E gorma min jî herekî her gormekî min yek hati girtin. Erê. Û wele ew hatin van her sê hatin berdanê Di dû re lawkê min derket, Ahmet. Derket, çar meh bû çi bû, çar meh bû, çar meh nîv bû çi bû. Vir dawê de ew kir çû. Çû, raya xwedî çû. Erê, ev jî çû. Ahmet Ezeb bû ya? Ahmet Ezeb bû, 22 salî bû. Ahmet gava çû 22 salî bû. Erê. Eyna wa min got, min got kurê min, min got mal giran e. Birê te wê pîreka wî sê heft zarokî wî. Min got tev dîsê me. A dinê dîsa wisa. Ew bebeka wî çêbû, bavê wî ew bû, bavê di hepsê de bebeka wî çêbû. Ew jî cem min bû. Manî cem qîza orman bû bû. Ew jî min lawik dibirê çû hepsê. Wele Min got mal giran e kurê min. Min got yanî ana na heya ma we bûya bira birê te derê bavê te derê hêna e yanî got na her ki min got birê te diye pîrekayî sê heft zarokî wî hene min got tedî mal giran e mesela ê hepsê çend mal dike ê mala viya jî herek ayrî ayrî bûn erê û ew karê giran ew heywan Ew yanî gelekî zor û zehmetî ê derva dibîne. Yanî ew midî kesê nedî. Kesê nedî. Hemdê Xwedê şikir. Şeş salî wî qediya mehkeme bû ew di heva derketin. Lewkê tê mezin. Lewkê min mezin. Ew şeş sal tê da hiştin. Anaka mesela anaka ku ew bikin tazîmat Ku veke kare veke, tazîmetê kare veke li wan. Ew û di heba hatim. Ew û layê gorma min, ew layê gorma min û di hebê din a. Xerîb bûn. Çemkê ji çemê Elkê bûn çû. Ew hatin berdan. Hevala Fatma em dixwazin tu ana hinekî behsa girtîgehê bike. Mesela rewşa girtîgehê na çawa ye, rewşa wan na di hundir di çawa ye. Wala rewşa wan a hundir, rewşa wan a hundir ê girtîgeha tev jî ne baş in. Tev jî ne baş in. Mesel Binyamî ana tek hicre daye. Ew tek hicre daye. Ahmet di odekî dane, tevî wî sê ne, ew sê hevan e, di doya ne, tevî wî sisê, wan ji odê wan ayrî nakin. Ev yanî odê wan de giş bibin jî Naçin cem hevala. Te ku yanî ew em weke ku em her sê bin em tim di cîkî da bin. Em her odekî dinê jî em kesê nabînin. Ne ew kesî pora wan ne sohbeta wan tune ye yanî. Ew sî ev jî got niza ji 40 roja ye niza ji mehê carkê ye. Yanî digot çi sîpor e çi tune yanî. Heval mevala nabînin ew. Na bi tevayî çend zarokê te di girtîgehê de ne? Ana, ana Binyamî û Ehmed. Ew li Mûlayê hate girtin, li Mûlayê hate girtin û di mehî wî qediya ez çûm gulşa wî min qertê xwe da hundir û xwe min dî telefon kir. Got dayê min dî got hatî. Min got e lez hatime vay min qertê xwe ez yanî ew bikim. Min dî got got dayê got got min vay sirgûn kirin. Sirgûnê got min sirgûnê ew kê kirine. Tekirdağê kirine. Em divê bi rojî elba ketim hatim. Ji Muğlayê birin Tekirdağê. E ji Muğlayê dime wî li Muğlayê qediya wî birin Tekirdağê. Û Binyamîn? Û Binyamî jî 17 sala ew jî li Îzmîrê bû. Axirê me yê carkî me çû wî dî, qapalê girişê jî hema em kî bana em çûn me wî didî û ewî jî yanî her tim te'da te'da ne kîtab ne firaq ne tişkî hûn bi wan va naylin. Ka hûn dehwa çi dikin yanî dibê ka yanî dibê yanî dibê hûn dehwa çi dikin çi heye yanî zêdê cilê canê me heye. Canê me û cilkî li ser canê me heye. Başqe çi heye hûn her gav hûn xwe hûn davêjin midir re û ew. Yanî lawik dibêje. Divê rojkê yanî ê ediliyê de nabêje divê rojkê ê ediliyê destêke destêke qirka te ji min dir re dibêje. Wisa dibê diro bû go diroyê roja sê çi heme go Binyamî go sirgûn kirine. Çimkî li kêleka bavê xwe bû dîwar ara wan da bû. Sirgûn kirin go vir da wê da birin ku birin ku telefon kirin go wayê go mihanîne çorin. Me anîne çorin. Wala me telefon kir ciyê wî ew wî me ew kir hema di wê evê de ewk bû. Wek ewka îda wan bû. Hema min keçikê girt. Min keçikê girt keçikê jî nexweş bû. Min keçikê girt û em çûn. Di wî sar û sermayê de wê ewê de. Em çûn wala wala axirê me wî dî em hatin. Dilê me kete cî axirkî. Hevala Fatma, niha ji te zehmet nine tu mesele her wê girtî her wê hevdîtinê wê hevdîtinê wê hevdîtinê mesele berê hîn pir bûne berê 4-5 kes bûne. Erê. Niha du du niha jî zehmet ne hevdîtina çûn û hatine. Ez ez jî hecî jî ji çoka bi Xwedê di nava cî de gora rîst kenike xwe. Vî yanî ew kê. Em dîsa wisa yaşê me jî pêş ketiye û yanî em bêjin yanî zehmetekî yanî em nikarin ciyê dûr em herin û werin. Yanî em dibê em dixwazin zarokê me nêzê me bin. Bi tevakî ê dayika jî. Em yanî xwe tenê naxwazim. Bi tevayî ê dayika jî. Zariyê me dûr dibin ji me sirgûn dikin. Bi zanetî wer dikin. Bi zanetî yanî bi serê me dikin bi serê. Hevala Fatma, ez dixwazim gotinê te yî dawî bigirim. Tu herî dawî dixwazî ji bo malbata, ji bo malbatê girtiya dixwazî çi bêjî? Wala ez ji bo malbatê girtiya ez dixwazim bi tevahî bi tevahî cezayê giran nedin ser zarokê me. Bira cezayê giran nedin ser zarokê vî gelê yanî. Ez dibêm zarokê me bi tevahî ez dibêjim nedin ser vî gelê. Bira serokê me berdin. Bira eskence bi girtiyê me nekin. Bira nexweşê me berdin. Yanî nexweşê me destê wan di kelemçe de ne dibin toxtor ew tînin. Ma ew nexweşê yanî ew ê çi bike êdinî ji we. Barişê jî em dixwazin. Ev qasa dilê dayika şewitiye peritiye. Dîsa jî em bariş dixwazin, bariş dixwazin. Bi tevahî Bira serokê me berdin, bira serokê me re hevdîtin çêkin. Bira temamî diçin ber derê dewleta digerin. Ber derê dewleta digerin lê ber derê ê xwe nagerin. Nabêjin ku evana vana jî însankî ne hatine dinyayê, ew hatine welatê me, me wan hemêz kiriye, wan me hemêz nekiriye, ew hatine di av û axa me de. Me wan hemêz kiriye. Serokê me bînin nava me, bira xeberdan bikin bi serokê me re. Ka hala bira dinya mêzeke, ka kîja, ka însanetiya me heye ya a wan heye. Ti tiştekî me û me însanetiyê ji wan nediye. Jimara me jî li ser însanetiyê ye, li ser hebûnê ye, hebûna însan e. Tişta bêjim em çima Kurd in? Mesela bînin em zarokê me. Em nikarin hêne bi zimanê xwe nikarin oqilkî vekin. Ne wera. Em nikarin oqilkî vekin bi yanî em dixwazin zarokê me herin oqilê xwe bixweynin, bibin doktor bi zimanê xwe, bibin öğretmen, yanî bibin her tiştî jî. Her hewa de jî îmkanê me heye. Em dibên yanî em hene, em hene, em hene. Çima hûn dibên? Hûn tine ne. Çima hûn Kurda tine dikin? Çima hûn zimanê Kurda tine dikin? Hûn heya bi cil û bergê me jî tine kirine. Hema hemd ji Xwedê re. Hevala Fatma em gelek gelek spasiya te dikin. Mala te ava be. Temaşevanê hêja em vê hefteyê jî gîhan dawiya bernama xwe. Heya hefteyekî dinê ji bernama Sîmur kom bû min di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.